Temaşevan hêja li ser vê tawanê em ê bêhtir rawestin me mîvandarê nivîskar Welîd Hacî Ebdulqadir ji Dubey kiriye. Mamoste Welîd dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de em dixwazin tu ji me re hinekî behsa çawaniya terorkirina Cuma Ebdulxenî tu ji me re bikî sedemên ku hatine terorkirin çi bûn? Baş ji te û guhdarê we re. Silav rêz. Bi rastî bi rastî yanî weke li hember ser vî demê dirêj vî demê dirêj ê ku derbaz derbas bûyî ser vê kuştina bi rastî hovane ya ku cum'e hatî pê istihdafkirin û li hember wê jî bi rastî yanî roj bi roj weke dibêje Ev bîranîna wê roja destpêka ku berê xwe dayîn vê karîsetê bikin û bi rengê ku bi kar anîn wek di demê wê de jî min got bi rastî weke Al Caponî û wek van mafyatê ku li Berazîlê bê ango li Meksîkê bê rengê Taban cerîmetik îxtiyalek munezem bî yanî jê re kar hatibî kirin. Belê. Ew karê ku hatî kirin jî gelek kesê xwecihî bi xwe bîn. Ew kesê xwecihî nobetik welê gelekî xurt û şeva karîsetê jî di wê şevê de belkî 10 12 însanê wan bi klaşînkofa û bi bi wa çekê xwe hawîrdora wê taxê tawiqan dibîn û ewan jî hereketê Şehîd Cum'e jî dinasîn û taze jî dema ku ji malê derket mixabin keça wî ya biçûk di hemêza wî de bî û ewan jî dizanî ku kesik tinê ku herê wê karî pêk bîne Dizanîn ku cuma mumkin e cuma nefilite. Fe ji ber werê gor hinek çavedêr dibêjin sê kes bîn lê bêhtir ê ku tesbît dikin du kes bîn. Bi demanca hirbet êrîşî wî kirin ew demanca jî fîşeka serekî cihê xwe girtibî. Dem kengî bû mamoste Welîd? Dem kengî bû? Sibe bû yan êvar bû? Dem dem ne dem mavêynî mexribê û eşayê bî. Çimkî gelek şahid şahid halê ku dîtîn ez dibêjim ji mizgefta piçûk ya Dêrikê hingê ji mêjê derdiketin û şahid hal hene û dizanin kî ne jî lê heta wekî îro jî belkî newêrin bêjin an heger gotibin jî di halekî gelekî teng de. Teban rengê istihdafa cuma bi rengê kuştina wî û ew keça wî welê di himêza wî de yanî heta ez xwe negiham ser şîştina laşê wî lê heta ku kirin di bin erd jî kirin ew her du destê wî teban man weke rengê himêzê û teban piştre mirovê wî hatin keça wî ji nav destê wî derxistin. Lê bi rastî tiştek din gelekî girîng heye. Divê tim jî mirov behsê bike û vêje jî ew tişt jî girêdayî ye. Eno van kesa wextê ku berê xwe dayî vê îxtiyalê danîbûn ber çavê xwe mumkin e ji 5 heta 10 kesa jî zarok û pîrek an ew bêne kuştin. Çima? Eno ew tax marûf e taxa mala Ebdilxenî. Hingê wî wextê çend malê wa hebîn. Û wî wextî jî ew xweyî demance bîn, meselen ew bîn lê rengê yanî ewa danîbî dabî ber çavê xwe kesê wan yê li hawêdorê pişta çem çem li wê dê heye aşê matorê hebî bixçe. Mamosta Welîd sedem çi bûn? Sedem bi tenê ew bûn ku ji nava refên PKK cuda bûye yan hin sedemên dî hebûn? Sedem çawa mamosta? Sedemên terorkirina şehîd Cuma Ebdilxenî çi bûn? Zanî çi bûn yek jê bi rastî Cuma Hinkê insanekê welatperwer bî pê hesiya û di cihê biryarê de bî jî em tev jî pê zanin herêma Dêrikê çûn û hatina wê yanî ehemiyeta wê di wî demî de û heta weken hû jî ji wan re fe ew giha hin belgen ketin destê wî de ino mumkin e ev tiştên ku îro tên berçavkirin hê wî wextî ev tişta hinê. Gihabiyê de jî wê di hindir wê pkk de jî hingê wî wextî tevilhebûnik hebû. Yanî çaweke nêrîn û nêrînin din hebî Ehmed Şener û hevalê xwe û ew kes gor yanî ewî xwest got xwe jê bidê paş. Ja biryara wan jî em tev pê zanî kes yan divê bi wan re bê bi destê yanê bi destê wan bê kuştin yanê bi destê dijmin bê kuştin yek ji her du xwe çare nîne. Berî wê bi demekî yanî tê axir car axir roj min û Cum'a me hevdû dîtî. Ez çûm Dêrikê li wê şevê belkî cara yekemîn bî israr kir gelekî bi israr got illetê îşev cem min razî. Havîn bî em serê serbanê weke va çaxa bî em razan ewî gelek tişt ji me re gotin teban ji dîrokê re wê ev tişt bên bi çi rengî be ez ê bidim xuyakirin heger bi rengê roman bê bi rengê ew bê yanî Wê rojek bê ku ev tişte hinê bêne vekirin. Ewî ji min re bi eşkere got, got ez kuştina min li ber çavê min e û ez dizanim ez ê bême kuştin. Yanî hest bi wê yekê dikir ku planek jê re hatiye dayîn ku wê were terorkirin kuştin. Herbet herbet ino ninte bi israr ji min re got, got mimkin e no îşev ev ax cara dawî be ez te em hevdu bibînin. Her neqe heta min ji min li ser wî erd kir jî min gotê de tu bixwazî ew mademkî tu welê berçavî û tu mustehdefî û em dikarin di riya mekteba demokratî re bê ya Mamosta Welîd çima her kesek derbas bara Kurdistanê Mamosta hinekî dengê te tê birîn. Pirsak min di vê yekê de heye. Çima her kesek ji PKK cuda dibe tê armanckirin, tê kuştin. PKK çi siyasetekê dimeşîne gelo? Tu zanî mamosta di ewa PKK de di pro Dubara dubara Mamosta Welîd dengê te diçê û tê nizanim eger tu cihê xwe biguherînî. Bes belê zanî bes go elo. Belê belê mamosta berdewam bike berdewam bike. Çi kesê çi kesê ku pişta xwe yanî pişta xwe bidê wa ji wa veqetê ew kes heqê wî mehkema sewrî ye ew mehkema sewrî jî eger ew amade bî amade nebî jî biryara kuştina wî. Belê. Dibêje mesela heqê sewrî ya el heqê sewrî yan şer'iyê sewriyê divê di cihê xwe. Mamosta Welîd. Pêkanîn. Cum'e jî cum'e jî bi rastî ew birî. Belê. Hêla înternetê cem te gelekî lawaz e. Me dixwast bêhtir em bi te re dirêj bikin. Mamosta Welîd eger tu dengî min dikî. Me dixwest me dixwest em bêhtir bi te re dirêj bikin, berdewam bikin li ser vê tawanê di dermafê Cuma Ebdulxenî de. Lê hêla înternetê li cem te gelekî lawaz e. Ez spasiya te dikim. Nivîskar Welîd Haci Ebdulqadir ku ji bajarê Dubey bi awayekî zindî bi me re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Rejîma.